Ez navê me Ebdilxenî ye. Ebdilxenî navê bavê min Ismaîl e. Kiniya me Hesen e. Bes em marûf in bi mala Heşrî. Yanî tedî beledê piçûçik helêk leqebek wî heye ji bo bê naskirin ê me mala Heşrî. Em çawa ev firne kevn e. Teban çar firne li vî beledî hebûn ê kevn a me veya yek jê û a Yeqûbê jê dibêjin li va kêleka Mîmasê yê û a Yûsivê û a Mala Letîfo. Bes a me teqrîben yimkin hebû a Yeqûb hebû û a û a Mala Letîfo hebû a me hebû bes a wan girtî bû teqrîben ji heftê taban zêdeya tarîxê bêjim ne gelkî deqîq e belkî mehek belkî salik kêm zêde leno alem mesela belkî bê ne deqîq e gelekî ew yanî ya salik kêm ya zêde teqrîben di hefteyê wan de di hefteyê wan tarîxa wê di di 50 de 60 de ava bûye ev firne. Ev firne a Abu Wahan bû. Abu Wahan bavê Mûşêl, Mûşê Roza. Belkî beled wî nas dikin Mûşê Roza. A wan bû. Taliyê Edwar kirî, Abu Yusuf jê re dibêjin. Filen e teban vana û ey di belkî Ermenî bû ez dibêm. Elel exleb Ermenî bû Abu Abu Garo. Piştî Edwar ji wan kirî, taliyê me kirî teqrîban bû 45 sal kêm zêde nizam. Îca me ji wan kirî. Ez wê çaxê tûçik bûm, emrê min şeş heft sal bû, heşt sal bû. Em me dest pê kir yanî firna xwe û em xweşik şixulîn. Nanê me marûf bû di di rivêsiyê de. Berge kevirê me jî baş e û ê me firna em giş emalê me ji malê bûn. Em giş bû kes xerîb tin nebû. Vê talî hinek xerîb hatin bes ekter şî ê me em ji malê bûn. Nanê me gelkî baş bû, alem jê razî bûn. Piştî fetrakê em şixulîn berê vê de ax bû. Ev firna ax bû. Berî bû wekî 40 sal, 37 sal me wê xera kir. Bes tenûr wek xwe ma, ev tenûr wek xwe ma. Bes me yê kir çiminto. Ev saf giş ax bû, bes amûdê wê çiminto bû, esment bû yanî. Bi kelpîç bû ê di giş. Me xera kir ev saf giş. Berê ev safê ha giş kamil lê kirîbû û wilo jî lê kirîbû heya serê şarayê wilo û vê de jî heya nêvî lê kirîbû. Piştî me gazî bû, vekirî bû. Gazî bû. Tê bala min gazî şexal bû hîna. Axiriya gim ez bîr dibûm jê pê gajî disekinî. Tariyê car vê de civalê bû ew Hemîdê Dêrkî vê de lê kir. Piştî gim me kir çiminto fetrakê baş em ma şixulê deh salikî. Taliyê îca me kir nisif alî. Ev firne me sekinand. Ev heya me sekinand. Me kir tabiî nisif alî me dikan li vê Qeyseriyê kirîn me kir nisif alî. Ê piştî fetrakê me ca me fesiland. Ev firne me kir dîsa vegirand wek berê. Me vegerand wek berê. Anaka bes îca bû nanê spî me ruxsa xwe derxist teban va ruxsa me nanê siyahê ana em çêdikin. Te nas kir. Û elhamdulillah şixulê me baş e û ez bêm xelk jî înşallah ji me razî ne. Yanî nanê xwe em hezarî didin û nanê me baş e meqbûl yanî ke newî jî û ke kemî jî. Elhamdulillah em vî karî dikin. Ev îro teqrîben ê me ji rojiyê dibelişî. Piştî wê îca me fesilan me kir nîzamî ve anaka girtî xelas ev firne bû li halê xwe misteqil. Me ruxsa wê çêkir nîzamî û anaka em dişixulin ez dişixulêm yanî a me yê firna a me yê milk milkê Xwedê yê. Xweşbûna wê heye yanî mero serê sibehê radibe û tê şixulê xwe karê xwe ewelen yanî xelk jî tên wextê ku tên mebsût in ne tên nanê xwe dibin gelek jê dibe saeta te xweş e yanî em tên nanê te baş e û te gelkî kêfa me anî û em tên nanê xwe dibin bi rehetî yanî. Û nanê te baş e. Ev jî kêfek e yanî alem gelkî mebsût in ji me û wekî din karê me ye yanî ev şixulê me ye yanî em pê mirtah in û em pê mebsût in. Xelk jî elhemdulillah yanî gelkî pê vî tiştê yanî xasen cîranê me ana vê de dibê te me reyîhan serê ez bêm tên ji xwe re têne ma nanê germ dibin em mebsût in elhemdulillah baş yanî em kêfxweş in bi şixulê xwe û mirtah in. Di dawî de destpêka wê min ji bîra kir ji we bêjim ez jî şukra we dikim min we îhtîmam da û natim vê de. Û em gelkî kêfxweş in bi hatina we û saeta we ji xweş û kê gil me guhdarî bike saeta wan xweş silavê min ji wan re û saeta we xweş. Aylê gulê gula min î şêrîna li ber dilê min î Aylê gulê gula min î Şêrîna li ber dilê min î Ez gulê nadim malê dinê Ez ser gulê têm ku.